سلاف وريز از صبري لطفي ما جمالباتي حاج عمر جعشتاتي رشوانو از دخوازم سر گنده خوشوارو دينكم گنده ما گنده دي رسواني لمنطقة عفرينة گنده كي كافنورة گنده ما جمركزي عفرين 1 كيلومتر دوره و جناحية شهرو 2 كيلومتر دوره و ji bajarê Ezazê 7 kîlometr dûr e û ji bajarê Kilis 35 kîlometr dûr e teqrîben. Gundê me gundekî bi zeytûnê meşhûr e, bi kelê hûrî meşhûr e. Li cem kelê hûrî heye û cem du pirêmey kevnar hene. Navê gund tesmiye bû û hevnava lêkirin di zamanê Bîzantiyo da. Bîzantî berî 3000 sal li em hatin mehkum kirin. Vê gundê me lêkirin berî wî kevrê sewanek hebû li wî ji ber wî nav lêkirin gundê Dêroswanê. Lê berî Bîzantî werin merkezî horiyan e nebiyek hebû ceme Resûlek hebû navê wî Nebî Hûrî bû ew însanekî Kurd e di zamanê horiyan da. Ev Nebî Hûrî jî pêxember Hûrî li ser zamanê Nebî Dawûd e pêxember Dawûd aleyhisselam e. Gundê me bi çandinê meşhûr e, bi gundê me bi darê zeytûnê meşhûr e. Cema erdê ovî hene û erdê bejî heye. Teedadê gund hejmarê gund nîzê 10,600 însan e. Heva berî şerê Efrîn bibe lê piştî şerê Efrîn bû teedadê însanan kêm bû. Nîzê 600 însan tenê li gund man û êdin jî koçberî derva bûn û ez hêvîdar im rojek were miletê gundê me hemû vegere gundê xwe. û pirê cema gund jî du pire hene. Pirê em bêr dibin pirê yekê û pirê dudûyê. Pirê yekê ji pirê dudûyê kevintir e. Pirê yekê emrê wî nîzê 4000 sal e. Pirê dudûyê jî emrê wî nîzê 2000 sal e. û gundê û cem me ser piştî me pire derbas kir jî merkezê kelê hûrî tê mesreh heye. Berê mesrehê Bîzanta bû. Mesrehê kevnar e û kînîsek heye û ser zivî zamanê mebedekî Xwedê heye. Ser zivî zamanê Bîzans û kînîse bû lê wekî min anî ziman ewa mebedê Kurdan bû ê pêxember Hûrî aleyhisselamî.